Rastî hejmara ê ku tevlî bûn beşdar bi tevahî zêdeyî şêstî bûn. Yanî dikar bêje hejmara ciwana bêhtirî çilî bûn jî. Yanî hejmara wa dikar bêje ser 75 re. Hejmarê helbestvanên me yî bi temen mezin temenê wan dirêj ê ciwana ji ê wana pirtir bû. Beşdarbûn û coş heta gê amadebûna di mêvandariyê jî. Coşa ciwana ji a mezinan bêhtir bû. Ev tişta ya mizgîniyê dide me roj bo pêşerojê. Ev wateyeke çi didê mamosta? Wateyek mizgîniyê dide me roj bo pêşerojê. Çiqasî helbest ji aliyê ciwana çiqasî pêş ketiye. Helbestvanên me çiqas helbest bi ciwanan dane hezkirin. Rola xwendin û xwendina dibistanên Kurdî û zanîngehan jî tê de hene. Çiqasî sûc cê girtine di riya wêjeyê de, di riya branşê xwe çiqasî li pêş xistin û dinivîsin. Yanî tu dibînî di nav wan de hin ciwan hene helbesta pêlewaz dinivîsin. Ev helbest yanî tiştekî a helbesta helbesta a herî guncaw û a herî gi rengê Kurdî ye. Li ser pêlewaza Kurdî helbesta Kurdî dinivîse ev tiştaya ne gelekî hîn dike. Tu lê dinere heta ku bexşan jî dinivîse, heta ku bexşan jî dinivîse pêşketinek di wê helbesta wî bexşan bi xwe de heye. Nerînik wî yê wêneyên nû çêkirin ji helbestê re. Wêneyên nû li gorî temenê xwe, li gorî pêşketina xwe dane helbestekê. Rastî helbestê dema ku dixwînin tu dinare ku pêşketinek di helbestê de hebe, ev ciwan wê karibe raj nû barê helbestê û helbestê li pêş bixin. Rastî ji bo amadekirina van sê rojan jî heta di bernamij de jî rola rola komîta me de kar tê dî. Ka çiqas kengî dest pê bike. Rastî ev ji ber ku di dema xwe derbas bû yanî wek komîte em berî wê bi saetekê amade bûn. Karê wê dekê me amade dikir ji bo pêşwaziya mêvana. Di dimnê bernamij de jî yanî xwendina helbestên kesê ku beşdar bû tê de hebû. Komîte me ewana li ser sê rojan li gorî hejmarê me bela kiriye. Ji ber ku bernamicê me ne tenê xwendina helbestê bû yan jî tedî di dimnê festîvalê de bû pêşbirk hebû. Net bernamicê me ne tenê helbest bû, me xwest ku em dema xwe li gorî çalakiyên xwe amade bikin. Di nav de wek roja yekê gotinên ê mêvana hebûn, gotina komîta amadekar a saziyan hebû, xwendina helbestê dest pê kir. Hejmarek li gorî dema me. Yanî em hejmarek hindik ji helbestvanan danî ki helbestê xwe bixwînin ji ber ku gotin hebûn. Ewilo parvekirina demê hişt ku mehrecan bêhtir dengê xwe bistîne. Huner hebû, huner bi awayên xwe stran hebûn, bi awaza bilûrê hebû. Di nav de jî pirs hebûn. Pirsên wêjeyî. Pirsên wêjeyî jî heta ew jî komîte karek li ser kir. Ka em çi bikin, em çi tiştekî neh bikin.